Ehmed, endama Têkilî û Tifaqê Siyaseta Demokratîk ya Kongra Star. Ji xwe rewşa ku îro Sûrî tê de jiyan dike, taybet piştî hilweşandina rûxandina sîstema Esed ku rastî gelê Sûrî bi xwe jî kêfxweş bûn piştî 54 salê zilm û zordariyê taybet ser pêkhateya rewşeke ku dûrxistina pêkhateya zilm û zordariya hem li ser hemû gelan hate pêkirin. Ya ku bûyî hişmendiya ku li ser hatibû avakirin, nevekirîbû ji guhertin û veguhertinê re projeyê çareseriyê nedayînîn piştî qirîz, ev hişt qirîz kûrtir bibe. Ji bo wê jî ji piştî rûxandinê hêviyeke gelan çêbû ku da em rûpeleke nû Sûriyekê de jiyan bikin, gel bi hev re, bi pêkhateye bi hev re, bi rengekî demokratîk, nenavendî bûn. Ji ber roja yekemîn jî ser wê esasî şoreş dest pê kir û li ser wê bingehê jî ewqasî qurbanî hatine dayîn. Ji bo wê jî ew hêvî mixabin yanî rastî rewşeke cudatir û ez karim bêjim aloztir jî hate kirin. Ji ber ku îro rewşa Sûriyê em tê de jiyan dikin rewşeke ku kesên cîhadîst hatine li ser hikim. Û di lîstê terorê de û him paşeroja wayê dîrokî di aliyê kuştin û wa de diyar bû. Dibê dema hatî ser hikim weke HTŞ'ê di bin reqabeteke navnetewî de dihate şopandin. Lê rastî yanî ku nebûyî yanî sê heyv neqedihan jî em bêjin çar heyv ku yanî piştî ragihandina hikûmeta veguhêstiye nû jî em dibînin Sûrî di rewşeke xîtabeke pir piranî weke em miletê weke miletê Sunî, miletên Ereb tewcîheke di warê tora civakî de xîtabê gelan bi hev dixistine jî û ev xîtabê ku gel bi hev bixê şerekî navxweyî werê meşandin xîtabekî gelekî dijwar mixabin dibe ku heta niha jî yanî qinalên fermî yê hikûmeta nû nebin jî lê kesên ku ji aliyê wan ve wê xîtabê didine meşandin ev kir zemînek ku gel li ser mafê xwe bitirsê û rewşa ku ku dihate jiyankirin taybet ez bêjim li ser gelên Elewî ku bi destpêka yanî guhertin û veguhertinê ku hatî çêkirin halatên yanî rewşên yek yekane derketin li Himsê li Hemayê ku êdî rewş ne di ber edaleteke întîqalî de çû. Ji bilî wê edaleteke yanî întîqamî yanî rêbazekî ku tolhildaneke weke gelên Ereb, pêkhateyên Ereb ji kesên Elewî werê da standin. Ev rewş çawa hate ragihandin yanî halatin em nikarin kontrol bikin, rewşinê cuda cuda derkevin, em ê hewl din. Lê pêvajoyê ku dawiyê de me jiyan kirî hem pêvajoyê Kongreyê Niştîmanî Sûrî çêbû, Komîteyê Amadekarê ji bo wê çêbûn, konferansên parêzgeha çêbûn. Hem jî rewşê li darxistina konferansa serkeftinê bi komên çeta ku hate xemilandin yan hate îlankirin Serokê Komara Sûrî kiye rêbazên hem dûrxistinê hem netevlîbûna jin ne civakê rêbazeke ku şer'iyetekê werê standin bi rengekî lezgîn xwe ji vê mijarê xilas kê da ku êdî hinekî di ji aliyê navnetewî de ji aliyê Camîa El Erebiyê de hinek qezenc û destkeftiye ji bo ji nû ve avakirina Sûrî de. Lê mixabin Sûrî ne li vê digere yanî niha ji nû ve avakirinê zêdetir gelên Sûrî pêwîstiyê ewlehiyê ye, aramî jiyankê, pêwîstiyê wê yên menewî hene ku karibê ev gel xwe bi rengekî bi keramet, bi rûmet jiyan bike, bi rengekî ku karibê xwe ji vê pêkhateyê Sûriyê bi maf bibînê, bi xwe bibînê beşdarî prosesa siyasî dibê, bibînê kesayetekî ku min ev qas qurbanî dan îro ez tevlîbûna me heye ku ez di wê biryara ku Sûriyeke çawa bijî ez jiyan bikim. Pêwîstiyê gelê Sûrî ku ji nûka avakirina pirên. Baweriyê di nav hev de bidê çêkirin. Ev hemû kar ser nehate kirin ji aliyê hikûmeta nû. Gavên lezgînên şeklî hatine standin û ew gavê şeklî jî bere bere xîtabên dijberê ku li ser gela hate meşandin û ji aliyê hikûmetê ev nehate yanî weke tu bêjê rê li ber girtin û ev jî bû sedema ku ew bûyera qirkirinê li ser gerê pêkhateyên elewî hate kirin di bin hîceta ku yanî ez nabêjim qurbaniyê ewlehiya giştî ya Sûrî jî hebûn lê rêbazekî şaş bi şaşîtîke meztir di asta qirkirinê de ji aliyê hikûmetê hate meşandin. Ev kir Yanî xeteriyên ku me gelan û pêkhateya û jina pê hîs dikir di cih de bê û ev heta roja îro ku berdewam e me herdem anî ser ziman ew komên çete gerek hesab werê ji we xwestin di hikûmeta nû de cih negirin. Ev kes ne tenê kujer in talan û wêranê jî dikin. Yanî ku îro kuştinê li ser jina û zaroka û pêkhateya tê kirin û xîtabê tehdîda li ser pêkhateyê dî, rewşa Sûrî aloztir dike û cebheyên şer zêdetir diveke. Û her wiha ku hikûmeta nû gotiye em yanî gelên pêkhateyê ku sîlah destê we bila rawestînin, bila teslîm bikin. Ji bo ku em ber bi çareseriyeke siyasî herê kî sîlahê xwe ra dest kir hate kuştin. Ev jî sûcek e. Ji bo wê ji hemû merhele zêdetir pêwîstiyê me bi merheleke reqabeteke navnetewî werê kirin ser serva sûcê şer. Pêvajo ber bi edaleta veguhêstî herê û ne hesab ne ji aliyekî tenê werê xwestin ji hemû aliyê ku destê we sûcê şer Werê kirin. Yanî ew rewş ne rewşa wela kesê rizgar kirî ew biryarê bide û kesê rizgar kirî hesab û sûc nayê jê xwestin. Heta roja îro ev kes di Efrînê de sûcê şer dikin û heta roja îro ku qirkirinê pêkhateyên ber avê gihaye bi hezara, bi hezara yanî vîdyohatên heyî tenê bi hezaran e. Îca Yê windahî jî 20 hezarek hene yani yê windahî ku hem girtî ne hem rewşê wan ne diyar. Ji bo wê ev rewşekî wê çareseriyeke Sûrî nedênê. Mudaxeleyeke navnetewî ji aliyekî weke em bêjin ne girêdayî kesekî navnetewî mudaxelaya vê rewşê bike. Ya mijarê aloztir dike di vê rewşê de. Ku destûrê hatî ragihandin di vê qeyrana ku gel têne qirkirin, destûrê ku hatî ragihandin dikeve xizmeta yek alî. Yanî herdem jî me digot netewdewlet îflasê kirina di Rojhilata Navîn de piştî sedsaleke ku şer di Rojhilata Navîn de aramî nehatiye avakirin. Netewdewlet êdî û hem netewdewlet û hem nijadperest û olperest ku hatî ser hikem, Dikeve xizmeta aliyekî dî de ev wê tehlûkeke bi rastî wê ênê li ser Sûriyê de û ev gelek pêkhate û gelan dane xuyakirin ev destûr nayê qebûlkirin nerazîbûnê xwe û rîfleksê xwe dane nîşandan û em jî weke gelên herêmê em di vê destûrê xwe di nav de him nabînin him ne di komîtê wê de jî me nav de cih kiribûn. Û him mafê me tê de nayê parastin. Yanî em têne beramberî ya wê destûr werê guhertin, gerek hikûmeta nû berê xwe bidê gel, gelê Sûrî. Hûn çi dixwazin? Ji ber gelek bangê Rêveberiya Xweser, Sûriyeke pir pir alî, nenavendîbûn, demokrasiyê. Ya wê berê xwe bidê gelan. Ya heger berê xwe nedayî gelan û bi rengekî ku çawa şaşîtiya Esed ketî tê de ew jî wê şaşîtiyê dubare bike, wê rewş ber bi şoreşeke nû çê. Ji ber rewşa Sûrî piştî têgihiştina siyasiya ku feqa salê ku ji aloziyê jiyan kirî, têgihiştina gelê Sûrî bihêztir e û Sûrî gelê Sûrî tehemula wî erê nîne şerekî re nû re bes tehemula wî nîne ji zordariyeke nû re jî. Ji bo wê jî hem em weke jina yanî hevgirtina me gelekî girîng e. Me em dibînin di şera de herî yê dibine qurbanî jin in. Ji bo wê. Şêwazê parastina cuda di hemû aliya de rêxistinbûyîn, hevgirtin, tifaq avakirina jinê Sûrî, em Sûriyeke çawa dixwazin, gerek em werine cem hev. Pêwîstiyê me ji hemû demê zêdetir em werine cem hev û em pîşbîniyê xwe yê nerînên hevbeş bidine avakirin, ji ber çarenûsa me bi hev re girêdaye. Ez nikarim îro li Bakur û Rojhilatê Sûrî azad bijîm û jinek tê qetilkirin li aliyê dinê Sûrî. Çarenûsa me girêdayî hev e. Ji bo wê jî em hem wa hîs dikin û hem em wê êşa wa jiyan dikin. Ji bo wê jî ev belkî erkek û misyoneke girantir û mestirîn dixê ser milê me weke jinên Kurd, weke jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî me tecriba me heye, ezmûnê me heye em par vekin û em bikine destkeft hem biparêzin bikine destkeftiyê hemû jinên Sûrî da em karibin rê li ber Sûriyeke cîhadî bigirin. Rêka li ber Sûriyeke yek alî bigirin da ne tenê yanî mafê jina biparêzin, mêran jî ji wê çirav û koncala ku îro tê de bûya hişmendiyê hatî dagirtin xelas bikin.